زۆر سوپاس بەڕێز ڕاوێژکاری ئەڵمانیا، من ئاڵا شاڵیم لە تۆڕی میدیای ڕووداوەوە. پرسیاری من ئەوەیە، ئەمریکا و ئێران بڕیارە دەست بە گفتوگۆ بکەنەوە دوای ئاگربەستی شەڕ. باشە، من دەمەوێت بزانم ئەڵمانیا و یەکێتی ئەوروپا لە کوێی ئەم گفتوگۆیانە دەبن؟ Also wenn das so ist, was Sie gerade sagen und. Baş e, eger rewş weke wê be, ewa ku hûn behs dikin gelek baş e. Lê ji ber ku çend demjimêrên dûrî mobayla xwe me, nikarim gelek tiştan piştrast bikim. Heya niha rewş wiha bû ku Îranê nedixwest rasterast gotûbêjan bi Amerîkayê re bike. Me plana giştgîr a hevpar a tedbîrê li gorî Peymana Navdewletî ya 2015 a Bernameya Atomî ya Îranê hebû. Ewropî di peymanê de man, Amerîkî jê vekişiyan. Me mekanîzmeke alternatîf heye ku welatên endam dikaribûn bidin destpêkirin. Em dixwazin bi lez û bez vê peymanê çalak bikin û gotûbêjan bidin destpêkirin. Helbet ji bo vê hewceyê Îran jî pabend be û agirbesteke mayînde jî di navbera Îran û Îsraîlê de berdewam be. Eger ev geşedan di van çend demjimêran de bi dawî bûbin, em ê pêşwaziyê lê bikin, ji ber ku bendewariya me hemûyan e. Dann würden wir das sicherlich alle gemeinsam begrüßen. Wir haben genau diese Erwartung gemeinsam zum Ausdruck gebracht.